Şeva te xweş be. Îro karvanê gel ê bajarê Dêrêk, Çilaxa, Girkêlegê, Rimêlan gihiştin bendavê. Li aliyê din jî em dibînin xelk erka xwe yê civakî jî pêk tînin, meha Remezanê rojî digirin. Aliyê din jî amadekariya heştê Adarê jî heye. Em dixwazin tu ji me re helwesta gel û rewşa dawiya bendavê ragihîne, kerem ke. Şeva te û şeva hemî temaşevanan baş be li vê derê li bendava berxwedaniyê li bendava Tişrînê. Nobedarên vê bendavê her tim li ser piyan in, her parastina vê bendavê dike. Car bi car grûpên cuda cuda ji bajarên cuda cuda ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê berê xwe didin bendava Tişrînê da ku vê bendavê ji dagirkeriya Tirk û çeteyên wê biparêzin. Da ku av û kehrebeyê xwe biparêzin, destkeftiyên şoreşa Rojava biparêzin. Li vê derê Kurd, Ereb, Ermen, Siryan her kes li vê derê amade ye. Biçûk, mezin, dayik, bav, malbetên şehîda, malbetên şehîdên ku zarokê wan di oxira rizgarkirina vê bendavê ji çeteyên herî hov, ji çeteyên DAIŞ'ê rizgar bikin şehîd ketin, ew jî li vê derê amade ne. Wekî ku hûn dibînin bi deha jin û mêrên. Rojava yan jî Bakur Rojhilatê Sûriyê vê carê gelên bajarên Hesekê, Dêrkê, Koçerat, Tiselkêlek wê Rimêlan û Girgêlekê her wiha gelek bajarên cuda cuda ji kantona Cizîrê li vê derê amade ne nobeta parastina bendava Tişrînê dikin. Bendava ku bi navê Bendava Berxwedaniyê êdî tê naskirin dikin. Niha em ê berê xwe bidin nobedarê vê derê de ku em peyama wan Ji wan nas bikin. Dest pê kê merheba. Hela ehla sehlen. Îro peyama we çi ye ji bendava berxwedaniyê bendava Tişrînê? Bi rihê berxwedana bendava Tişrînê, bi rihên gelên şoreşgerî yan ku niha li ser bendava Tişrînê ne, berxwedaniyê dikin. Em bi vê rihên gelên ehlên Cizîrê, em pêşwaziya gelê ehlên Cizîrê dikin. Em ji wan dibên hûn bi xêr hatin. Bendav bendava me ye. Ji ber vê em bi vî rihî em silavên xwe ji hêzên xwe yên leşgerî niha ku di çeperê şer de ne xwe parastina me dikin. Ji ber vê yekê em her gav em dibêjin em li pişta hevalê xwe ne, pişta zarokê xwe ne yê ku niha parastina me dikin. Her gav em ê bêjin bendav bendava me ye, av ava me ye, xak xaka me ye, sed seda me ye. Me tu carî êrîşî tu kesî nekiriye, me erdê kesî tu carî ji kesî nestendiye. Ji ber vê yekê her kes êrîşî mer dike, lê em wek gelê Kurd, bi taybetî gelê Cizîrê, em li mê dibêjin ji van her kesî ku ku niha li me temaşan dikin, em dibêjin berxwedan berxwedana bendava Tişrînê ye, berxwedan berxwedana vî gelê ku niha li vê derê ev ji 53 bêtir jî niha li ber xwe didin û li vê derê amade ne. Dibêjin berxwedan jiyan e, av ava me ye, em terk nakin. Ne wek hemî gelî dibêje em vê avê berdin û em ê birevin. Em tu carî narevin. Em ava xwe ji dijmin re nahêlin. Gelek spas xweş. Hevala jina ku me niha pêra yanî me nêrina wê girtiye ew yek ji nobetdarê ku beriya çar roja hatibû bendava Tişrînê îro em berê xwe bidin kesê ku îro vê şevê gihîştine bendava Tişrînê em ji wan bipirsin. Xalo tu bi xêr hatî bendava Tişrînê. Me dê bavê te ser çav wela sara. Navê min Zerdeşt e Mahmud Brahim ez mentîqayê Dêrikê hatime. Em hatine sabe em hatine ji ber seda xwe hatine ji ber ava xwe hatine kereba xwe hatine. Ino ev sed û ev av ne ya Kurda ye. Ya milkî vê miletê Sûriyê ya Ereba ya Siryana ya Kurda ya Ereba ya hemûka ye. Ev û av av û kerebe ji sistêma herê ev şîk nîne û heta em dilobe xwîna me heye em dev ji ava xwe Kehreba xwe naberdin. Yanî em miletekî miletekî yanî bindest in. Divê em dixwazin em şîk bibin, em ser bikevin û bangeke min ji milet re heye. Miletê miletê hêja û miletê baş û qenc û a miletê baş û qenc ku newê ev av û kehreba herê em hemûkê li dere em ê ji têhna bimirin û em ê ji nêza bimirin û serkeftin jî van milet re ez dîsa dawet dikim miletê hêja Tiştek nîne û ev em du care hatime û cara sê û çarê bêje ez ê her car jî werim. Ser çavan. Wekî ku we bi xwe jî guhdar kir, wekî ku hûn dengên derdorê guhdar dikin bi slogana Jin, Jiyan, Azadî, Bijî Berxwedana Tişrînê bi vî awayî roja nobetdarên Bendava Tişrînê diqede. Her di nav her di nav berxwedaniyê de ne ji saetên sibê de hetanî dawiya şevê de her gotina wan ew e ku wê her tim her kêlî wê vê bendavê biparêzin. Rastî gelek spas agahiyên tu me re parve kirî şev baş.